Kesin ku dizanin, şxwe dizanin, lê ku nizanin bira agahiyek em ji wan re bêjin. Kesin ku nexweşînê pençeşêrê yani ya kanserê hene, ji ber tedaviya kemoterapiyê porên wan, biriyên wan yani pirça wan diweşe. Îca ev camerê ku hûn piş bidbînin, bi sporê xweşikbûnê yên delalbûn û bedewbûnê ye, navî wî jî Metin Alptekin e. Ji bo nexweşînê pençeşêrê kampanyayekî da dest pêkirinê. Gote ku kesên ku destê wan teng e, yani imkan û derfetê wan tune ne sedema kemoterapiyê ku biriyê wan ya jî em bêjin porê wan weşiya ye, got ez bêpere, belaş, ez biriyê wan û yan jî simülasyona porê ez çê dikim. Alptekin niha daxwaza kesên desteng dike, da ku xwe bigînin wî. Alptekin li Enqereyê navî wî binivîsînin, ew ê derkeve. Heke we xwe negandê, xwe bigînin me, em ê we bigînin wî. Kemoterapia ku di tedawiya pençeşêrê de tê bikaranîn di piraniya nexweşan de por û birûyan diweşîne. Li gel tesîrên din ên pençeşêrê ev yek jî dilê wan diêşîne û psîkolojiya wan xera dike. Metin Alptekinê pisporê nexweşiyê ev psîkolojiya li ser nexweşan ferq kiriye û ji bo wan kampanyayek li dar xistiye. Bijangê wana dibaşin, perê wana dibaşin, em bi mikroblading wan ra çê dikin, porê wana diçin, em wan ra simülasyon, skalp dêjin, em mêveya çê dikin, ayna qaydê por disene, wan ra wan îştema dikin. Alptekin 15 salin di sektorê de ye û bi nav û deng e. Lê vê kampanyayê ji bo xêrê dike û dixwaze kesên desteng serî li navendê bidin. Ev zaf moral ihtiyacê wan heye, ev kanser nexweşîke pîs e, ancak bi moral tê awtinê, bi moral tê derbaskirinê, em jî însanin, em hez dikin ki em gişk hevrasa bibine destek da ki Piştî emeliyata pençeşêra pêsîran tixtor mecbûr serê pêsîrê jî jê dikin. Alptekin ji bo nexweşên wisa jî dê belaş xizmetê bide. Evne kemoterapi ditine, evne naxaşe kanseri, em ji wana pera naxazin, evna ye zaten gerçekten ihtiyaç sahibi bin, tên bira ulaşmışê me bin, Instagramê da bi aracılığa vera, bira du ulaşmışê me bin. Alptekin dixwaze nexweşên pençeşêrê